بله پروسەیەک نەرمبوونی یانشی ئاسایی بوونی دی سیاسەتا تورکیەدا دەست پێ کرد یا تایبەتیژی ناوبەینا ئاک پارتی و جەهەپەدا چارە نویسا اتفاقا جمهور و تایبەتیژی ئاک پارتی و پارتیان نژادپەرست مەهەپە چی دەبە ji Diyarbekirê çavderî siyasî û nivîskar Eyûb Han Kaya mêvanê min e em dê vê mijarê binirxînin silav û rêz birêzkaya kekê Eyûb Han ev danûstandin peywendiyên di nav AK Partî û CHP de bandorê li itifaqa MHP û AK Partî dikin xwendina te çi ye? Silav li beşî û êvara we xweş rastî wî berê ku ez cawab wê pirsê nedim ez xelkê Agiriyê gelek pîroz dikim ku ji bo cilû lîbasê Kurdî tercih kirine heqîqeten ew jî tişta xweş e çünkü cilû lîbasê Kurdî heqîqeten edeb û huzûr têda ye ez bême îja cawaba vê suala we dest xweş fermo kekê Tirkiyeyê rengek no dest pê dike ku dibên sed sala no dibên sed sala no da birîjar perestiyê û bi terzê çûyî û bi siyasetek herzan rastî wî tişek bi ser tişek nakeve ji ber wî niha Rêsê Cumhur bi van partiyê siyasetê êdîniya û êdîniya re jî xeber bide Devleta Türkiye bi xwe niyet qirar li vî îşî daye ku sed sala no da ew ê pirsgirêkê xwe sivik bike. Tabii bi terzekî wekî MHP heta ana tabii em bibêjin. Yani zor em meriv devletê pêş da bibe. Ji ber wî ez wer yeqînim Xwedê hes ke ew ê siyaseta Tirkiyeyê dîzayn bêkirin û êgo bidin hevûdû û sed sala atî da jî pirsgirêka Kurd jî û meseleyê îslamî jî û mesela vêlayê xilqê filan bêvan jî tevbêne helkirinê yanî rastî wî hem herema me hem jî van devletê Türka ku hev dewlet xwe gihand hevûdû ew xebatal wê derê ji alîkê dinê da xebata têkiliya bi alema îslamê ra evana hemû reng û denkî no dixwazin û Rêsê Cumhur jî ji bûna wî ya ez kîmyacî me wek me digot katalîzer ji binî ku yanî îşî wî rehet bike belê ew ê îşê vê siracixanê rehet bike çünkü dünya viya nayî îdarekirinê na mesela îro cîkî mîna Xezayê da bîle deng ji me nayê yanî vê devletê viya wê nayî îdarekirin rob berbaşiyê dişe Kekê gelek dîtin hene dibêjin ku AK Partî dixwaze xwe ji MHP xilas bike. Yani MHP bûye barek bûye yani problema ji AK Partî re derdixê heta ez ji te re bêjim yani ku heta di vê hilbijartina dawiya şaredariyan de jî nirxandineke ye ku itifaqa bi MHP re zarar da AK Partî. Tu çawa dimir? Bəli. Tabii izrarda ittifaqê lêbelê ji bonî ku memleket berbaşî here lazim e ku bi hawakî nerm MHP jî di nava vê siyaseta nû dabe. Eger ku wî derve siyasetê bêlî li wê derê sıxintî çêdibe. Tabii guherantina siyasetekî partîkî ji we tişek rehetînê ne rastê wî epey guherbûn çêbû na mesela vay çend axaftinin hendî MHP lîderê wê Baxşerî nabêje nemûtir û Tirkim diyene yani ji wî rahatekinî hêdiyê dî tabii yani roj bi roj başiyê dere yani însan hînê vê sure cihanê dibin tişek rehetîn ne yani ezbera meriv xira dibe ja ku ewa Rêsê Cumhur bi van partiyê dîna re têkiliyê xwe çê dike her wekî MHP jî ji evkê xwe re ji tebanê xwe re bibêje mêzewit bînin yani eger ku em vî terzê yanîş dewam bikin divê sed sala atî de wele ciyê MHP tune yani yani ez war yeqîn dikim tedî wa roja de ewka xwe da gilîzka xwe da nivîsand û Xwedê besî bine evara tev alametê başî ne ez war yeqîn dikim yani Kekê ew xwe di nav MHP'de tu zanî problem durust bûne ew kesekî bû serokê Ülkü Ocakları bû yani ew rêxistina gencan ya MHP'yê Sinan Ateşkû hatî kuştin ev mijar bûye mijarekî
mühim tüzanî di siyaseta Tirkiye'de ji ber ku xetekê wê kuştinê jî ber bi MHP ve diçe. Yani gelek rastî û belge jî di vê çerçeveyê de derkeftine holê. Her wiha em vê rastiyê jî bêjin ke Eyûb Xan tu zanî Kurd ji vê ittifaqê aciz. Kurd nerehetin ji vê ittifaqê. Heta yekî sedemê got Kurd dengê xwe nadin AK Partiyê jî ev ittifaqa li gel MHP'ye. Yani di vê çerçeveyê de ger tu ittifaqa MHP û AK Partî di rojamê îro de bo min binirxîne. Tabii yani un haklıyla ve derede AK Parti'ye hinki vandakır fakat guarandın var tişki zor yani hinki bedel tene dağını. Yani tübeji ne beji yani Sinan Ocak rahme khudeli ve genceki begiret ve müprzede vinas netkir fakat hinki sosyal medyada haberlerde falan vinas kir. Yani ev insan belki daha insan ki zanatır bana. Bu bir ruhi civan vatan seri partiye şey hoşturcu bukrana. Fakat çava jali ki dajbuna guartina no mücadele tekirine sa akıl ki tarihi naxaze bir deriye novebe. Yani jiva fayda edbinen. Malum yani navan Nijar Peres bu 4-5 perçe. Çima biz perteye de bev nakın. Yani hinki ceyen ser tarzı berin. Serve bir berin. Kısmet ki deri ki khiri emveken. Yani jibervi fotoğraf ber khida fotoğraf tamam lebeli yani can österişinlik mervet kevin yani eviş beş. Veli, gelek spas vote vriz Eyüp Xan Kaya çavderi siyasi nivîskar ji Diyarbekirê gelme.